Dem baş zarokên delal û hêja, ez Aliye Mihemed Bora me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal, em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çi li ser masiyan bêjin. Mafî nava behrê de ne muwatênê muwat qeşêrê muwat mitebelkê wîkê beradê de heta çê dibin ho dixwê. Masî xweş in, ma baş in, lano zeyta wa heye. Zeyta wa baş e. Dihêlê zarok dirêj dibin. Masî xweş in, divê wextê me bixwê mo haş xwe hebe ku dastî wa bikevin qirika mo de mo difetisê. Zarokên delal masî ji wan ajalê xwediyê xûna cemidî ne yê ku di nava avê de dijîn û gelek coreyên wan hene digihê 27,000 coreyan. Hinek masî biçûk in û dirêjbûna wa yek santîm e yan kêmtir û hinek dirêj in û dirêjbûna wa 15 santîm e û kêşeya wa 15 ton in. Mîna masiyê qirş û hût û mirov gelek ji coreyên masiya dixwin. Mîna masiyê karp, herîng û serdîn û tûna. Her wiha hinek masî daskê wa hene hinek jê daskê wa nînin ji bo vê yekê gelek zanist dibêjin ku ev ne masî ne lê mirovan navê wa kirine masî. Niha zarokên delal ji were çîroka masî û azadî bêjim. Hebû tinebû. Rojekî ji rojan laweke piçûk hebû. Ew lawê piçûk gelekî ji masiyan hez dikir. Masiyek ji xwe re kirîbû û kiribû di şûşekî de. Vêca ew masî rojekî ji rojan ji bîr kiribû li ser behrê. Ew masî di wê şûşa piçûk de ya ku tu tê de nikarîbû xwe biherkênê û ew behr li ber çavê wê. Masî gelek xemgîn bû û dixwest vegerê behrê û difikirî wê bi çi şêweyê vegerê. Carekî ji caran ew masiya ku mayî asê di şûşê de xwe qevaz lê belê mixabin nedikarîbû derkevê. Careke dî xwe zêvirand û dîsa xwe avêt lê bi carekî serê wê li şûşa hişk ket. Di wî demî de teyrê bilbil lê dinerî û nezanîbû bû çî ev masî xwe diqevêzî û xwe dizîvirênê wisa. Nêzîkî şûşê bû û jê re got, Çi bi te hatiye masiyê? Ma qey tu natebî ji vê zîvrandinê û qevzandinê? Masî lê vegerand û got, Qey tu nabînê wêrana ku bi min ketiye? Teyrê bilbil got, Bê tiştekî fihêm bikê, wêran? Çi wêran? Tu ji xwe re dileyîzî û tu dibêjî wêran bi min ketiye? Masî jê re got, Çawa ez dileyîzim û ez vê halî de? Ez dileyîzim û ez dûrî behrê, ez dileyîzim û wîla wê piçûk ez ji bîr kirime di vê derê û çûwe bê ku bizanibê îza ku ez tê re derbas dibim, ez dileyîzim û ez bê xwarin im, ez dileyîzim û piştî demekî ez ê bimirim. Di wê demî de teyrê bilbil got, Min bibore, min qet nizanîbû. Min dît ku va şûşeke xweşik e û masiyek tê de xwe diherikînê û xwe dizîvirênê. Min got qey tu ji keyfa direqisî. Masiyê jê re got, Erê, weke kevokan dima mirov wa dikujê ji êşa direqisin. Teyrê bilbil got, Lê belê em çi bikin? Ez dixwazim ku ez arî te bikim, lê ez nikarim bigihime te, ji ber ku devê şûşê gelekî piçûk e û ava ku tu tê de hindik e. Her wisa gewdê te ji yê min meztir e, ez ê çawa bigihime te, ez ê çawa rajim te? Masiyê got, Ez qet nizanim, nizanim ez ê çi bikim, ez hij azadiyê dikim, ez dixwazim vegerim behrê, wê derê ez ê ser keyfa xwe bigerim û ji derekî herim dereke dî, weke ku ez bixwazim. Teyrê bilbil got, Ez ê hewl bidim ku ez alî te bikim. Mêne hîviya min piştî demekî ez ê dîsa vegerim. Teyrê bilbil firî û bi dûr ket ta giha gelek kevokan. Ji wan xwest ku arî bikin ta ku wê masiyê ji wê şûşê derxin û ji zindana piçûk de jî derxin ya ku ew lawê piçûk ew xistiyê de û çûye. Wan kevoka gota teyrê bilbil bilanê. Hemû bi hev re çûn û raiştin wê şûşê û dema gihan ser behrê ew şûşe qulibandin, ew masî jê derket û ket nava behrê. Di wî demî de ew masî gelekî kêfxweş bû û ji derekî çû dereketî û bi dengeke bilind got, Spas bo we hemûa. Ez gelekî spasiya te dikim hevalê min Teyrê Bulbul. Piştî demekê masî di nava behrê de stranê herî xweş yê azadiyê digotin ji xwe re û ji bo azadiya xwe gelekî kêfxweş bû. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe, xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî bimîn di xêr û xweşiyê de.